Wezareta Karê Derve ya Fransayê ragihand ku ew hewlên xwe yên ji bo diyaloga di navbera desthilata Şamê û Bakur û Rojhilatî Sûriye ango Rêveberiya Xweser de wê bidomîne. Di heman demê de teqez kir ku ew wekî Fransa dê sûcdarên perava Sûriyê û him jî Siwêdayê bê ceza nehêle. Wezareta Derve ya Fransayê bi boneya salvegera hilweşandina rejîma Be'es got, Fransa ji 2011 ve piştgiriyê dide veguherîna siyasî ya li Sûriyê û hewla xwe yên di vî warî de didomîne. Her wekî destnîşan kir ku Fransa dê wekî ku ji destpêka qonaxa veguhêz ve soz dabû, ew ê hewldanên xwe yên ji bo hêsankirina diyaloga di navbera desthilata Şamê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê bidomîne. Fransa di çarçoveya binpêkirinên mafên mirovan de kiryarên hovane yên li perava Sûriyê û Siwêdayê bi bîr xist û teqez kir ku dê bi eşkerekirina encaman sûcdaran ceza bike û li kêleka gelê Sûriyê bisekine.